Zor spas bû dest pê kê dest xweş bû. Hên xwe li van cure babeta dikene xwe rastî babetekî here giring e. Yanî mêjûya çi ya kesekî bî çi ya hizbekî bî çi ya neteweyê ameten bî hên xwe lê dikene xwe dan yanî cihê destxweşî ye. Ez kîvî Bamer kîvî Recep Ehmed Bamer nîme. Êkî heft sala 1965 hatîme ser dinyayê li gundê Bamernê. Bomernê jî çend meheleka pêk dihat. Me digote mehela Şîvarça û Gelî û Sîkê û Batanê û gundî û Kanyata. Ez yê li gundî. Bavê min digote Reîs Recep. Şima binemala Mîsexanî ye. Em binyat esil esil Mizîrî ne. Dayika min Fehîma Yasîn Îbrahîm xelka gundê Zêwê ye, ew jî binyat Mizîrî ne. Em aîleka feqîr û hejarî ne yanî ew mehela em lê dijiyan jî hemî wekî êyî bûn yanî kes ji kesê çêtir nebû. Mirovê me yê dît wextî de yê çûyîne Qedişê, hindek yê çûyîne Sikrînê. Ev her du bira tenê dimîne li Bamernê. Bavê min pênc kur û du kiç hebûn. Ez im û birayê min ê mezin Ehmed Gutê û Mihemed û Elî û Keyî. Xîşkê me jî Hêvîdar û Zeytîn bû. Maleka wekî xelkê bû ne zêdetir ne kêmtir. Bavê min bireka pazî hebû yanî bi tebîetê xwe digotê Reîs Recep yanî salê pênciya şêsta îhtimalê bireka pazî hebû û du sê hêztir hebûn. Wez'ê wî yê madî pîçekê baştir bû. Bavê min bi xwe ticareteke hurt kir wextî de tote menteqê tişt înan û tişt birin û mamê min ê Tayîb jî Xwedê jê razî hemî gava li ber qazî bû. Yanî em jî li gel êş û zarê vî miletî bûyne. Her ku çi cara elaqata xwe peywendiya xwe li gel şoreşa nebiriye. Yanî her şoreşê eşê min me te belê ya Eylûlê û heta ya Gulanê û ya ser Enfalê û Serheldanê du bira bûn. Her dika berdewam nav şoreşê û pêşmergatiya kirî. Çi cara min girtî her dika ne eskerî kiriye ne çeteyî kiriye. Kurê wana jî ne eskerî kiriye ne çeteyî kiriye. Hemî gava li gel şoreşê bûn. Ew eşê min mete ew fetre ez bûm jî fetreka yanî geleka bi zehmet û ê bû. Ew fetre bû wextê hikûmet pîçekê we tund hatin Bamernê da so jin. Pêşmerga dîfa jê kir îna ew bû Bamernê sot û serketine serê Metînî. Malê tebîetê Bamernê ya jî evê dixudan pas hovîna bara pitir û nêzîkî payîza diçine serê bîra. Ser bîra pazê xwe dibene wêrê çimkî keskatî li menteqê kêm bît dîv keskatî re ser dikevin çine Metînî çine ser bîra li wê dirkê. Topa qesir gele dijwar bû wê fetrê li wê dirkê. Pêşmerge bere şikestinê ve hat. Yanî ez çi bêjim malê me jî li gel wî pêşmergê û derbeder bûn çûn bûn ew berwariya. Fetra Bomernê serketîn û ev dî bûn xwedê wê rojê ez ê dayim. Ji ber hindê jî hinde biraderê pêşmerge rêz û silav jî bi wan e û spas bi wan e jî yê navê min kiriye Kîvî yanî ez vê gavê jî pê xweşhal im ku navê min Kîvî. Dayika min jî ya westiyayî bû taban jinikeke eyalek bibît û ya bi hal bît û gel pazî û dewara û bi dewara bibet û ya bi hal û zarokek tile pîda û îhtimal e birayê min ê mezin jî tile pîda bû. Naçar dibît patakî min pêçît û min dante ber darekê em bêne wê darê tevirî. Tevrîl çayê Metîna ya meşhûr e ew deka ew de ew deka sopê ve tê min dan te ber tevriyekê û çît pêşmerge ne tê tê netîcê ji wir de tê te xwarê li ber û qubatana weq weqê dibîne dengê yanî dengekî zarokekî tê te guhê pêşmergeyê pêşmergeyek radiket ji wir de têne xwarê berî bihene gîlka û gelî hespa û bû ewê diyê dergelê gazî diket bab û me zarokekî dîtî pîra min feqîrê ya dan emir bû wesa diyare texîra pirêve çûyî ya gotiye wela ev e yê me ye wek qumaş ev ê di ber vî em bîne qumand ev qumat ku di ber vî ya me ye bes pa zarok e nizanim yê me ye an ne bes ev poteyê me ye. Îno min teslîmî pîra min dikin û mesûlê mîhweriyê wê menteqê jî yekî digotê Reşê yî Berniyaz bû Reşê Barzanî mesûlê mîhwerê menteqa Metînî Xirê bû. Îno gote bavê min û dayika min wan a navê vî dikene Kîvî. Înê şingê were ez Kîvî me û em çûyne nav berwariya Aqarê Çelkê. Eşimê me te salekê pitir em weyne li wê dirkê. Sala paştir em hatîne Banka. Kete moyne li wêrê fetrekê ew biraderê Reşê Barzanî careka dî netîcê elaqata wî li gel aîlê me mecmueka pazê hebû jiyana me ya xirab ne jî bû yanî tu wê fetrê de. Min gote te ew yekî duhêztir hebin û bi reka pazê hebît û nav şoreşê hebît manayê zengîn e. Pisyar kirî cara ku dî hatiye dev bavê mana. Gotê ka dostê min ewê min navê wî kiriye kî wî? Gotê wê henê ye. Gotê ka ew ne ew ew kiçik e. Gotê ne wala ew e. Îna gote bavê min reîs meqesekê bîne. Gotê bo çi ye? Gotê dê serê wî elasas do serê wî çêket. Wesa diyar e dilê dayika min nebûye. Dayika min jî yanî daykeka mena kelîme dayk bû yanî xidan biryar û qirar bû dayika min. Dê pîçekî paşî bûte behsê wê jî kem. Gotê me meqes nîne. Îna gotê reîs cewê bîne. Cewê ew cewe ew pazî pê çê dike. Nava mezin a destê tu wisa dibirin. Netîce hevalîniyê jî bavê min Şemş wisa diyar e reşê kiriye. Me cewa înoy. Serê min pê çê kir yanî xîş xîş kir û kirêt kir serê min. Kiret lepê xwe jî da yanî wisa diyar e urfeke nav fona de nav Kurda ameten yanî ka pirçê wî çend e wisa piçekî girt û û dana erdî deh dînarek jî dana dayika min gotî dana bin dûşekê. û çûn. Piştî fetrekê em wîne li wêrê em hatîne dihê. Em wîne li dihê her ber pazî heta beyana yazdayê odarê day. Yani wextê beyana yazdayê odarê day ez gelekî biçîk bûm. Hem ma ku bîra min têt yani bîra min têt çimkî ez danabûm me ser pişta hêztirekê û em înoyîne bomernê. Em hatîne bomernê şînî vêca taban xanî sotîne, terriftîne, diketîne, şînî were vêca vî vî van xaniya çêke û bavê min yê bi tenê hemû min li ber pazî. Mecbûr bûbûm bavê min bû me xaniyek çêkir yanî xaniyekî berfireh bû. Taban binê wî tabîetê gunda hingê wesa bû goveka dirêj çêdikir û du xurfe li ser çêdikirin. Bavê min xaniyekî xirab neanî baş bû wê fetrê bû me çêkir. Û em mayne li wêrê, li Bomernê. Wesa diyar e car medrese berîngê jî li Bomernê hebûye, careke dî em çûn virê kirîne medresê. Em çûne medresê, birayê min ê mezin Ehmed Xwedê jê razî bît emrê Xwedê kirî, wergirt ez newergirtim. Hemû midîrê ez dîtim got ev zarokeyê biçîk e. Îna bavê min çû wê fetrê de nizanim çawa, muhim ez kirime mewalî 65. Îhtimal ez mewalî 65 nebim, bes pol cinsî ez 65 im, mimkin e 67 bim, 8 bim. Gotina hinde biradera ev ê wî wextî yê moyn. Û em moyn li Bomernê heta eşê me te 74 întîha jî bûy. Berî şoreşa 74 întîha bît, em carek dî netîce qesfê û topê û bû Bomernê pota zanî wez çile carek dî ma beyna hereka Kurdî û behsê wez carek dî xerbitî ve 74 de şoreşê kireve. Carek dî em çûyne Hesin Pîrka. Ji Hesin Pîrka em çûyne Dihê. Bîra min tê bes berî biçîne Hesin Pîrka me îmtîhanê îptîdayê kirî. Ez dibêjim ez sefa duyê îptîdayê bûm heke ez ê xelet nebim. Erdekî em bînî ji kefka kero ji bomanê pê heltir bû mehela şîvar çabû serî. Me li wê dirkê îmtîhan me kirin. Yanî bîra min ji me di vê gavê têt bin hindebahî ve û ber bûn û gelek bûn û saboreyî nabû wê dirkê îmtîhan wê rê me kirin. Wextê em çûyne Hesin Pîrko çûyne Erizê biraderekî Xwedê jê razî bit Hecî Hesen. Hecî Hesen digotê mamê parlamenter Necîba Necîb Bamernî. Ewî karta min îna ewî diyê. Ser kaniya Erizê li wê dirkê gote min tu yê nacih bûyî. Ev ser kanî. Tamam piştî li wê dirkê ez ê nacih bûm. Careke dî şoreş întîha bû, em hatî nav Bomernê. Bes ev salê meh bûm, ev çi salekê em înoyî ne xwarê ve careke dî. Ez bim ez çûme sê, careke dî sê ez îno me duyê ve û ez çûme medresê. Li medresê jî îptîdaya Bomernê medrese her şeş salê xwe xilas kirîn. Sê salê senewiyê jî min Bomernê întîha kirîn. Piştî sê salê Bomernê ez ê hatîme medresa Mamê Alan. Sava çorê. Bîra min têt, min gote te yê berî 74ê Ehmed Waqî bû, Tahir Zibeyr bû, yekî digote maşallah xelkê Mangêşkê bû. Yanî tund bûn, rastî mana kelîme tund bûn, bes dayîmen berjewenda qutabî de bûn. Yanî gelek cara wextê em çûne şebê ve dibêt min girtî şiirekê, tiştekî filanekî an wextê pirsyar ji me dikirin. Yanî min pirsyar ji ber kiribû. Min pirsyar wasa ji ber kiribû ji tirsa de. Yanî çawa mirov nave xwe çimkî mesîrê mirovî mecûl e. Wan mamosteya em gelet qutayîn rastî. Yanî pêlavêt me jî pêlavêt bê ser û ber bûn. Çi tiştê wesayê ku tu bêjî zey muwehed û filan e. Ihtimala ew pêlavêt lastîkî bûn. Her pêla dayîmen te deh rojek kiriba ber xwe pişta wan diriya pehniya wan ew ê dî me parçeka dî ya lastîkî tîna careka dî pişta wê ve diheland û ma pê ve pêxas bûn. Pantalon û ev tişte nebûn. Qemîşê me tu bêjî law bin û can bin û ev tişte hemî nebûn. Gava em çûne medresê herêş me qedek û dorî li gel xwe dibir. Qedek û dorî xasatan zivistanê me herêş me qedek û dorî li gel xwe dibir û çantêt me jî hemî pata bûn, kitêbêt me tê de bûn. Jiyan geleka bi zehmet bû. Ihtimal hende cure şemî me te mîtreka befrê li bo me nediket zivistanê. Heta were di vê befrê re here ev rê û banê te wisa nebûn û ev jiyara wisa nebûn û wextê tu hatiye ve jî min girtî li ber fanûskê bû an ber lempê bû. Wela bo mernê hindî min fehm kirî min kehrebo dîtî. Kehreb li bo mernê hebû bes ke du xurfe bûn min girtî do tu dayik û babo hemî tê ve tinivistin mêvan tu hatin tu li wê dirkê bûyî sopaya tê ve bû. Cihê bes ser hindê re jî me qenaetek û bi bîr û baweriyek xwe hebû. Û bi dayik û bavê xwe hebûn yanî gelek car ez dibêjim min xwe bine vê govê dirkê vê govê dayika mirovî bête mirovî bixîne û mirov nexînît. Yanî spêdê zî min gelek cara karîk berdan gelek cara pas berda heta birayê min an momê min têş dixwar û do hête ber û ku batana min re gehîşînî dayî pasî teslîm keyn û do carek ku dî ez zivirim hêm cedwelê xwe lêk dem û carek ku dî çime medresê. Nîvro deç medresê heye ve bo nimûne hemî ededê tebîetê gunda ye. Her yekî sê çar lêwaz heke em bêjînî lêwaz. Ev pazet min girtî neşê pirê ve biçît ya wastiyay yê têla net kutanê de tu biçî giyay bînî bideyê avê bideyê mexreb çî min girtî dewarê xwe haşa ji garanê bînî biçiye beraya pazê xwe careka dî pazê çunkî komeka pazayê di navek de şivanekê li ber her yekê pazê wî ta te ve biçî Pazê xwe bînî, giyay bideyê, min girtî çilî bideyê, wextê nivisinê beyday key. Yanî jiyareka bi zehmet bû jî, ser hindê re jî em mutefawil bûn yanî li gel jiyanê. Xaseten ev mecmueyê em vî fetrê pêk ve jiyan ji emrekê wek hevalînî, biraderînî, rêz, îhtîram, hejî kirin û viyan û muhebet gelek û di nav me de mişe bû. Bîra min tê di Bamernê ya wekî şebekekê çêkiribû matara Bamernê pênc şeş dûşkek lê hebûn. Wextê daîm em teyare ta di van dûşkan re em li teyarê dikir. Gava wê spêde bû nîvro bû êvar bû xwe çi wextekê bû. Gava teyare hatin resen do dayika te bavê te gazî ket an cîran de gazî ket teyarê hatin. Ev e gelek wana xweş bû. Hinde cara êkî şevê du şevê sê şevê em zarok dinivistî de bi teyarê hatin. Em da mexkara rakeneve Hinde kult me li nav bîstana çêkiribûn em bînê kult yanî cihê xweveşartina ji ber teyarê û qesfê û revî. Wê nîv şevê de revîn çîne wan kult kulka ve. Û de mînîne wan kulka ve heta berê spêdê û nivîn û careka dî derkevîn heta heta teyare tûtine. Bes tiştê here girîng bû min bîra min têt wextê şoreş tê çû 74ê yanî min dît xelkekî gele Berê xwe da matarê yanî wekî tebîetê kurda jî eve ye yanî wextê gel heşk gela pîrtî û filanî û bêvanî dikin yanî ew mercebê li wara û tiştê li wara hemî şikandin û pîç kirin û sotin û heramat. Ev kesê xemxor û heşşoreşê û kurdîniyê jî diket yanî kiregirî. Yanî bîra min tê gelek got kiragirî. Ê şiwana momê min pêşmergerî hele gurdiyê bû xwedê jê razî bît. Teyib. Pêşmerge hele gurdiyê yanî mecmueka sirayet xas bûn. Hêza hele gurd. Ê şiwana bû momê min. Yanî wextê şoreş tê çû twenga xwe teslîm nekir. Bîra min tê di xurfek li piştê bû me çêkir em birîne horî xwe. Korîte danan û piştî korîte em bînê nîre. Berî nîro danît ewî birnoya xwe û rextêt xwe tiştêt xwe hemî di nav pata û û gilîz kirin û naylon kirin û danane ser wêrê û ax me bû kire ser. Heta dest şoreşê hatike kirin sala heşt 1976 heftê heştê di van hudûda de bîra min e eynî tefasîl bes ya wek min melûma ser heye teslîmî Zihêrî kir. Zehir Heddo çunkî elaqatê me yê di gundiyatiya mirovanî ji dixweş in gelek. Wesa diyar e moyê min teblîxa wî ya kirî ew birnoya xwe tiştê dixweş dane şoreşê hediye. Yanî mewqifê te nexweş bû rastî. Yanî were tu şoreşekê tabetekê zehmetekê bey û û şoreş têk çî tu mesîlê te yê mechûl e û hikmetek dihê tu ew çi hikmet e û çi kes in û çi çi hizb e û çi nîzam e û Hatina me Bamernê û şînî were min girtî fêrî eslûbê wan be û emnê û şurtê û eslûbê kurdî baxivî şînî biçî min girtî hinde kesanê di xerîb bînî û xerîb jî herêkê eqleke û hizreke û bîr û bareke. Ez em wêne li vê dirkê heta ez şemê me tem gote te çûme îptîdaya xwe xilas kir, senewiya xwe xilas kir. Medresê muderisê gelek keyfa min pê têt Seîd Haşim digotê. Seîd Haşim yanî midîrek bû gelek hedî bû. Mamosta Mûsa bavê Eyserî û Mûsa Binyat Şebeke bes kevnê totîne bomernê. Mûsa seydayekê berketî bû. Bîra min têt Abdullah Efendî heta eşimê me te behsiya gele muhawile kirin ku bes cilkê tu û dersûka wî serî ken bînin bes dersûkekî evdekî hosa bigire ku te ez dersûka xwe nayexim û ez cilkê kurdî jî dihême medresê. Heta muteqaid jî bûyî. Mihemed Reşîd Mamostayek me hebû Mihemed Reşîd Kurdiyê tot. Mamostayê Mihemed Reşîd me'na kelîme kabirayekê kurdperwer bû. Vê gavê jî ez rêzeka taybet lê digirim. Wextê ez çîkê dibînim ez şimê me te yanî ez îhtîrameka xerîb demê. Kes kesekî hêja bû berketî bû gelek. Mamostayê jinik me hebûn, Mûna me hebû, mamostayê Yanî me gelek mamoste hebûn, xerîb me hebûn, niyaz me hebûn. Piştî min gotiye te 74ê û şeşê û heftê û heştê mumkin e hinde mamosteyê xerîbê te ereb hînane dev me. Hem em jî bûn û hem ders jî digotin. Hem ders jî digotin û şûlê xwe yê emnê û ma emnî jî li Bomernê dikirin. Bes tiştê here baş li Bomernê yanî pêkhatê Bomernê pêkhatekê Xwiyê ye yanî netîcê jinka û elaqatî li gelê ku du gel heşê ku tu dikin. Ena min te îstîsna hindek. Bes tebîetê xwe bomernî yanî heke tu bomernî xwe re kom keye serek eşê min te tehedî dikim ew kesî bomernê tu du emin te jê netîno deron bi bomana behsî refîq emin an tût ban an beromberî hevalê xwe yê xirab ban yanî an şikat li hevalê xwe kiriba. Yanî tu li bomernê xirê bigerî ev tişte ev halete li bomernê rî neda. Rast e hinde migirtî nêr rêkanî lê bûn, mizîrî lê bûn, doskî jê lê bûn, berwarî lê bûn. Yanî bomernê bi xwe bi tebîetê bomernê pêkhatekê xerîb e. Yanî di wextî de îhtîmal e metara hatiye, ilmê hatiye, zanîna hatiye, şoreşa hatiye, komeka şehîda bomernê hatiye. Hemî şoreşa heku dibin ilm û zanistê hemî şoreşa bomernê dînemoyê hemî şoreşa bûn. Tebîetê xwe menteqa Bomernê jî menteqeka aborî bûye. Yanî tu bihê rojhelatî min girtî qesta Bomernê dikê rojava ji berwariya Totnê ji jûrda Totnê. Çimkî cihê jiyarê bûye. Her her gundekê nav berwar nav rêkaniya nêrwe ya erdekî eger jiyarê wî ya xweş nebe da qesta Bomernê ket. Çimkî Bomernê di wextî de wesa diyar e Bomernê bên xan lê hebûye. Taban bavê min gelekê xidan biryar nebû di malê de bes me deykek hebû ku xwedê jê razî bî deykeka gelek û berketî hebû. Deyka min û hedî bû gelek yanî her kesekê heqê wî dayê. Her kesekê heqê wî dayê yanî xwe tu kurê wî bo çiyê wî boy. Gelek care dibê te min da û axiftina xwe bi kesê nehêlî. Ne yekî axiftinek gote te û tu bihê evê dirkê şînî pêşeman bî. Gelek care dibê da û hindek bera destê çepê tavên. Wayeta wê yanî axiftineke xêr mubaşir diyek bête te, dabê tu hema mubaşereten destê rastê cewaba wî bide. Ne ev e bêjî filan kesî axiftinek gotin min ma dilê min de. Gelek cara jî dabê gelek xwe bi kera ve mijîl neke. Her kerekî kerek dê bêkevît. Dibêt her kerekî kerek dê bikevît. Dibêt tu xwe xwe neyne mistewayê kerekî. Gele heşmet rastî ez êkîş here kurê tu yê bûm. Yanî çi cara hesabatê pareyê li gel min nedikirin. Bo Xwedê. Gava ez Mumet Xanî bes ne derdiketim ê ku yê dizanît ez ê bê pare me. Rast çend çît bû min dînarekî pênc dînarê derhemekî Edê paşî çîrokeka wê bû te bêjim. Gele cara jî te bête min dawe yê mireteb e yanî yê serûber be yê mireteb e. Ka qeskekî jî tu bike di berîka xwe de ya ji xelkê ve pare ne di berîka te de. Xwe neşkênî. Û dibit ew dîwana tu lê bî yê yekê be yê duyê nebe. Hemî gava yê yekê be tu xwedanê biryarê be. Bila kes biryara li ser te nedet. Deykek ew gelek ew berketî bû. Yani deykek bû mana kelîme medrese bû. Em vê jor û jorê xirib xwedan kirîn. Yani eşimê me te bireka pazî dût. Em xwedan dikirîn. Çû em bijînê bêrê. Ew ew şîr tîno ve corek o dît kire penîr û jojî û tişt. Em xwedan dikirîn. Muazzez, muhterem. Ez tehediyê dikim em ê mezin bûyîn, bavê min jî kê mezin bûyîn. Mumkin e bo me rê jî dê gul axiftina min bît. Babê min, momê min, kurê wan her dika. Heta nû kel bo me rê yekî ez tehediyê kem yekî gozinde jê nekiriye. Çimkî em ser medre ser esasekê bîr û bawerê deykekê di perwerde bûn. Ew dey jî bû me medrese bû. Yanî em 88 çûyîne di muxeyema Mêrdînê de babê min em kum kirîn û deyka min gote min ka rî nexwarê em rî niştî nexwarê gotî memnû e hîn derkevin ji muxeyemî. Û tiştê deyka min got ba ew bû. Hema ew e gava gotin naderkevî naderkevî. Gotî naderkevin me gotî bo çi? Hindek çimkî min cazifet kirin muxeyem 4 kîlometre em mabeyna 4 kîlometre de. Her layekî kîlometrekê xirê sîmek kiriye û cindî heresê li ber. Xelkê me hewlet kirin binivîsî û me ro derkevî biçîte gunda û qeza û nahiya li were ku jiyarekî peyda ketin porekî peyda ket xwe netîce xwe Bi dê kom got me hinde porê heye, em dê porê xwe xwîn de îlocek wezîyê te kirin. Ev wez'a her hosa nabîtin. Vel vê dir kes hesino kem kes wek micozifo biket. Her hevolekî te hevolîniya wî jî kiriba êk û êk dê kom niyosî. Êk û êk niyosî. Hema gava te hevolîniya hevot te kelî hevolekî kiriba du êk û êk niyosî. E. Vel vê dir kê vêca şinî vê te'ba wê xirt ber bîra min têt. Ez gelekî biçî bûm. Piştî 74ê Ma taro Bomernê wextê hotî Be'sî hotînê, esker hote Bomernê. Vêca ne esker hote Bomernê, eşê min me te ma taro Bomernê bû mesûlê tehwîla eskerê Behdîna Xirê. Tedrîb pêrê dikir û tehwîl dikirin. Wextê ewê dî dixwastin, Moxolî dixwastin. Heke tu hesîb kî piştî 74 û 75 û pê hela ku Be'sî hatîne mentiqê de pîçekê ew bi tirs bû. Yanî Şurta hatinê, emin hatinê, dewrûberê di Bomernê xirbûne, Rebîe Matarê hatê, teyara dadanê, eskerî dadayê, hemî tişt li Tirkiyê bûn. Ev însanê li Bomernê bi xwe ev ê taban hez û viyana wan bû, şoreşê jî hemû îhtîfaz bi şexsiyeta xwe kir. Yê çû ser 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 şûlekî ser taban wê fetrê behsê gelek şûl jî kirin. Yanî ji hez û viyana xelkê yanî bîra min têt Matara Bomernê, pişt Matara Bomernê eşxalê dewrekê baş hebû. Yanî heta nav berwariya mekayîn û ecîze û kesare û tiştînan û bû rêk û bana. Xelkê Bamerê cî çû wêrê şûl kir. Mezreyê Eredina û Înîşkê destavê tê çêkirin. Xelk bire wê dirkê beramberî tiştekî ku di mijîl kem şûlekî jî ve û ratibekî jî bidenê mumkin e jî hêdî hêdî bi tebîetê xwe heş şoreşê û kurdîniyê jî nekin. Bes Bamernê pêkhatê Bamernê pêkhatekê wa'iye, miseqefe, têgihiştî bûn. Ez her duyê me te Şara totê, kereb totê, dikan lê hebûn, medaris lê hebûn, bîra min têt medresek Konyata hebû îptîdayî, êk binê gundî hebû, êk Şîvaça. Sê medresê îptîdayî bi tenê bes Bomernê hebûn. Medresa senewî û îdadî li Bomernê hebû. Yanî erdekê hosa yê tu sehkê ye heke komeka genca û xwedanşiyana lê derkevin û efkar û hizir û bîrê şoreşê li dev bin ekîd dê başî û xirabiyê jî ferq bikin. Yanî Bomernê bi xwe bi tebîetê xwe jî Heşt musalim in, musalim in jî û heş xwendin û nivêsînê dikin, heş yek û du dikin. Yanî ez ew ê mezin jî bûyîn min çi car û çi şel bo me rê nedîtîne. Yanî nakokî ket bîte mabeyna binemalekê û binemaleko dî. Taban piştî tesîsa Hizba Şuîya Kurdistanê bigire heta heşê me meta salê 80 ya jî dewrekê baş hebû. Yanî ne bes bo me rê îhtimal li hemî menteqê. Taban ev tesîre jî tesîreke hindê bû ku eşê me te însanê takekesê ku tevkîrê mesleheta xwe de biket. Yani ev tevkîrê mesleheta wî de biket dê welê ket ku heş rastiyê biket. Tiştê rastî rast e û yê xeletî rast e. Mumkin e salê çila de pêncî de îhtimale dewrekê here xirab îhtiramen bo malê şêxa bes bo me rê hebûye. Nehebûye bo bo ku zidê şoreşê an filanê bêvanê. Ne îhtimale bo nimûne do bê te yekî hindeka neçine medresê. Taban medrese bedîlê bedîlê rastiyê ye. Heke tu bêye bo vê heqîqetê, medrese bedîlê rastiyê ye. Heke tu neçiye medreseyê hemû tebîetê xwe dê herê xelet bî û dê şerenî xêl gel vê xeletî jî kê heta tu timirî. Vel vê dirkê wextê medaris hatîne bo mernê mumkin e bi dilê hindek xwe nebûye. Tu wextê hindek dibêjin hindek dibêjin berê parêzgeh bûna Dihokê mumkin e ev kar û hizir hebûn bo mernê bikene parêzgeh. Piştî Dihokê kiriye parêzgeh mihewle kirin ku bo me rê bikene nahî bes hindek xwe qebîl nekir. Ji ber ev karê tu wanê tu wî wextî û di xwedan desthilat jî bûn, biryar jî bûn, dam û dezgehê hikûmî bûn û elaqatê tu gel melîka û gel gel rejêma çûyî bi quwet bûne. Heke tu bo me nekene nahiye wê fetrê mumkin e berî ser sinkê. Bes boçî gotê bene ser sinkê, gotê vêdirkê elesas jinek û heçî kurt û filan û ilm û vêrê wan diviya bo me re her tebîetê xwe mînî tebîetekê gundewarî, texelif ser zal, muezil bin, heş tetewirê nekin, televizyon nehêtê, radî nehêtê, ilm hin tetewirê neket. Bes me'l ilm heke bi xwe tu heke pêkhatê menteqa bo me re cografiyen û tebîetê xelkê wê jî Hemî hemî li ve yê bere pindê ve çû ku bîte parêzgehek û ne ku belku bîte nahiye belku bîte parêzgehek. Heta nûke jî gelek dibêjin aya Bomernê bi ser çi eşîretê ve ye. Bi ser çi eşîretê ve nî axwe jî ku çi eşîreto nîne. Çimkî ev e zimnê etrafê şeher hatine hesêbkirin. Qadişiyê bû, Serçinkê bû, Bomernê bû, Eredina bû. Ev e hemî li vê mîhwerê ser çi eşîra ve nînin. Û em ê dimayîn vî halî Jiyana xwe jî me ya biriye serî li gel vî wezî 40 şilayê heko dibêjin kesanê dîndar vebin çi kesanê be'sî vebin bes însan jî vê mutefal bî li gel rastkê bijît. Yani tu heko nabêjin nîveka darî bigirîne li gel vî rexî ne li gel vî rexî ekî mirov rizamendî gehê heqîqeteka rast û durist. Taban piştî şoreşa 74 bi kotayê hatî Taban wezê ameten menteqeyê heku dibêt xelelek û ewê diye ketê çunkî tu ji qonaxekî çûye di qonaxa kodî de. Berî hingê qonaxa şoreşê bûn û ketu tu çûye qonaxa kodî ku qonaxa ew jî behsî hatine ser hikmê û menteqe girt û menteqe hemî kete bin kontrola wan û bo me ne bi tebîetê xwe jî kire menteqeka eskerî çunkî her nîzama ku hatiye ser hikmê jî bo me ne bara pitir bo canibê eskerî bi kar tînin bo canib jiyar û jiyarê hin têhtîmamê pê nadin. Taban neticê vê ku menteqe bûye menteqeka eskerî. Ekîl wextê tu red fi'lekê çikê redde kodî dê bû tehêt. Yani neticê van tasarrufat û ef'alê be'siya xelkekî dî hêdî hêdî bere bîr û bawerê xwe û careka dî vejandine ve. Wê fetrê jî me deka quwet ya çepî yani li menteqê ameten ve şimimetel Iraqê ameten hebûye. Yani netîcê van şoreş û serhildanê di berî nûke hatîne kirin û ez bavê wanê hatîn çi encam bûne bûyne. Wesa diyar e xelkekî li bedîlekê baştir geriya ku ew bedîl jî bedîlê çep e. Însan jî di wê fetrê de bara pitir hez xwendin û nivîsînê û medarise û kuliyê û vana û têkeliyê û îxtîlatê û hatine Dihokê û çûne bajî Bexda û Erda û ba me xwe jî bi tebîetê xwe miseqef bûne yanî pitir xwendin û nivîsîn û cerîde û govarê ehzab û heta di wê fetrê de dizîkî jî ve mumkin e belavok û hevalînî û danûstandin û ev babete hebûye. Di vê fetrê de eşê me te teyarê çep gelek quwettir bû li ba me ji teyarê yemînî. Yanî gelekî kê bi quwet bû. Ezbab jî zor bûne. Çunkî netîcê ta însanî bi xwe bi tebîetê xwe jiyarewî li gel erdî û li gel memalika û axa û şêxa û derebeka kîrê bît wextê tu dikeve ya di vê me'me'ekî de ekî dil mexrecekî gerî mexrecekî baştir bît. Ew jî mexrecê çep e yanî baştirin rêkewe ku tu bere Teyorekî rast û dirust ve biçî. Bikeviye ser esosekî zanistiya ilmî hek wan bêjînê. Bara pitir gencê bamernê li ser vî esosî hate perwerdekirin. Navê me te ta efkarê dijî hebûn, hizir û bîrê dijî hebûn, ihtimale hizir û bîr hebûne. Nik min hindî min fehm kirî du hizb bamernê hebûne, partî û yekîtî hebûne. Yanî kevin de her ihtimala salê 45 de Ev her du hizba zor bûne li Bomernê. Bes wek xwe bi tebîetê Bomernê bara pitir heş teyarê teqedumî dikin yanî gorînê dikin. Tebîetekê jiyana xelkê ihtimala jiyana te kesekî heş çendê dikin mumkin e erdekî dî pitir bûne. Lewra ez bême te wê fetrê heta sala 1979 piştî kongirê partî jî bîmayî hatî ihtimala hindek cihêlê bo me hebûn. Gel Partî Demokratî Kurdistan hatin çûn bûne şeab. Ji bilî ev em behsê Hizba Şuî nakin. Partî gel. Ev xwe bi tebîetê xwe jî gelek cihêlê bo me ihtimala ji me te sewab çila pêncî ya wê fetrê de hemî munezem bûn û pêşmerge bûn û rêkxistî bûn û Êkî ji wana ez bûm heta ez ji me te 79ê ez tanzîmatê wana bûm. Piştî kongre piştî kongre 79ê taban em cehêl jî bûn, xîngerim jî bûn. Îhtimala gele cara ez ez bi me te şol me rêkxistin. Sala 1900 ez ji me te 77ê bû 78ê bû. 77ê bû an 78ê bû ez şol me rêkxistin. Gel biraderekî ku Xwedê jê razî bît û Xwedê efû ket û cihê wî biheşt bît Abdullah Bamernî gotiye Canrêl mabeyna Bamernê û serê bin zêwê de hate şehîd kirin netîcê ku dibêjin ketiye bûseka rejêmê yanî teqelê hate kirin cihêlekê gelekê berketî bû. Bo 79 piştî kongre bi dîmokî hatî yanî bûne du teyar. Teyarek bere Partî Gel ve çû, teyarek bere Partî Demokratî Kurdistan ve çû. Îş wana ez bûm min yanî min masîrê xwe nazanî mesîrê masîrê min yê mecbûr bû. Dê kî ve çim. Taban netîce ta atavê û hecêkirinê û viyanê jî li gel wê taqimê em gelek rabûn û rîniştîn û me êk û du dît û me şûl pêk vedikirin û gelek cara me poster telawîstin medrese û bomernê li wara telawîstin Duhokê telawîstin bedîl piştîngê bedîl sewrî çend cara min ê îne Duhokê yanî bîra min têt min cildêt kitêbê xwe jê vedikirin. Bedîl Sewrî dikire di nav de kitêba xwe lê dabû. Nimûne mêjûyê yan cografî bû bes Bedîl Sewrî me dikire di nav de û tertîb kir û me kitêb dane re me kitêb dane ne bin kevşê xwe em tatîne Duhokê vê dirkê me dane ev hevala. Em wêne wasa helawîstê heta eşêmê me te nêzîkî 85. Ez mama gel Hizb Şeab. Yani her şûlek û tiştekê wek rêkxistin. Wana gotiye min min teqsîrî nekiriye. Min sala ku heşt heyva pêşmergotî wan jî ko kirîbû lîl ilim. Berî 86ê ez ê hatî me nav rêzê di Hizba Şuîya Kurdistanî. Çimkî ev karê min nêzîkî ev karê wana bûn. Taban piştî ez min senewî xilas kirî em hatîne merhela çarê li Dihokê. Navê min ticarê derket bîra min têt. Bes netîce teatufê û hevalîniyê li gel hinde biradera min îlhah kir ez biçime çarê. Ez çûme Memewalan çarê. Piştî gêş Memewalan em neqil kirîne du xurfet Kawe de hebûn. Di medresa Kawe de hebûn em mecmu'e kevê ji menteqê û dewrûberê di gundayînoyîn em înan kirîne di wan her du xurfa ve. Ez çûme me te 87 89 bû 80 bû ev 83 bû. 83 bû. Em înan kirîne wan xurfa ve. Bîra min tê bara pitir jî xir em etrafê gunda bûn înan. Çunke ev me heşt kurdî niyet kir bara pitir, bara pitir xelkê gunda bûn ji xelkê merkezî pitir bûn. Yani rêz bo biraderê merkezê parêzgeha Dûkê jî. Bes delîl û îzbat jî ez êk şwana bûm yani hêlekê nehecimtî bûm wê fetrê. Em mecmuek bûn yani parêzgeha Dûkê ihtimala wê fetrê te heke xwe kiribane ber xwe an bergîs an dersû kiribûye an tu yê pire bay an te saqa û û lewendî kiribane ber xwe xelkê Dûkê li Tirkiyê gele seha mirovî dikir. Yani taswîr jî min ê teyne yani bîra min tê tem 83 Newroza 83 em çûne Gelîzantayê roj Gelîzantayê hatîne Mîsil û li Mîsil me çend seyaret hikmetê dane ber bera û dara û em zivirên hatîne Seytera û Lûko em Seytera û Lûko girtîn û yani wezekê gelekê nexweş bû. Muhim roj hatin û roj çûn yani min gele heş Kurdî niyet kir. Rastî yani min min diya çim bime pêşmerge yani rast ez ê biçîk jî bûm. Muhim qenaet bû min çêbû wê fetrê jî birayê min Xwedê jê razî Zekî çibû pêşmerge li gel Hizba Şuîya Kurdistanê. Min jî got Xwedê wekî ez diçim salan. Ez ji mala xalê xwe hatim ez hatime nav sîkê miqabilî panoramaya nûke meslehe li destê rastê li wêrêt rast a. Ez meslehê hatime xwarê çanta mef min bû, bi Xwedê Xwedê jê razî bû wê min dît. Dê çi key? Bi hingî jî ev ezîza ew ê dî nebûn û îtîsalê û filan ew bêbûne. Min gotê reîs dê çim bi cihê dî min gotê dê çima sila bim çim bim pêşmerge. Gote min keyfa te ye. Got dî were di neferekê zadî jî bi demeke te heke dê çim. Min gotê keyfa te ye. Got dê çi de min gotê te çi divê te qozî divê te mirî divê te çi tişt divê dê deme te. Madem exîr mihata ye û dê çi. Botê keyfa te bîra min tê min wî pêk ve mirî jî xwar. Heku ez bim tescîlata jî li wêrê bû. Ew met'ema derec min mirov wisa çû xwarê bîra min têt. Nikanî şingarî bû çi car ji bîra min çi tescîlatek li wêrê bû. Met'ema derec min mirov çû xwarê. Bavê min Xwedê jê razî bî zaz jî da min li wê dirkende pare jî da nev min. Gote min di her rayke dî çî tayê ma ne cî. Yanî bavê min gele hez kurdî nêdikir. Bavê min daîmen wî dayika min gele tekîd li xiyanetê dikir. Peymanet xwe xiyanetê li hevalê xwe nekey, miletê xwe nekey. Dinya ya hinda dirêj nîne. Xelk dê mirovî reşbîn bînît. Tarîxeka paqij bi xwe pêlin. Çi carî nebine eger hindî bûye dar û destek çîbgeye rejêmekê beramberî dijî miletê xwe re bûye. Yanî hez û viyana wan gelek û însanê sada bûn, besît bûn, her du nexwendewar jî bûn lililm. Bes netîceya wan îhtîkaka wan gel şoreşê û hez û viyan bo kurdîniyê, bo ax û welatê wan. Yanî ez êkîş ez bo bêt her giring bû ku em perwerde kirîn û ser vî esasî perwerde kirîn. Xwedê wekî ez sînd xwim bo te eva mewqifê bo min bû ez çi cara jî ji bîr nakem. Ez çûm ez wê şevê mam li Bamernê ez û biraderek hebû gotî Xerîb Izzet Cemîl Bamernê nukeyê li xaric ez û ew pêk ve çûn roja ewil ji vêrê em wextê qaçaxî çûyîn em çûyîne gundê Kare. Piçekê mayîne li kar e, gundekî diyê hey elle kerû dibênê. Gundekê mesîhiya selleqê do dikevît. Yanî mesîreka gele dirêj e. Heke tu hizira xwe tê de bikey, pê xweş nebin nagihene wê done. Yanî êk roj bi tenê. Ez wisa basît bi tê bû te dibêjim. Em spêdê saet 6 bo Mernê derketîn. Bo firavînê lêk mala navber wariya bûn. Bo şîvê em çûne kerû. Mesîhî bûn gotîn ji kîrê tên me got em ê ji bo Mernê tên. Yanî viya bête me wenîne. Bes pamî li dev. Gotîn gelek pê xweş in, cihêl bûn. Ê şiwana jî ez xwe riyazî bûm. Min tayîre jî dikir, qedem jî dikir û cismekê kamil bû, cihêl jî bûm. Roja paştir em çûne Çemcî û piştîngê em çûne Xakurkî. Şûşanê min li wê rê îltîhaq baregoya Hizbi Şeab kir li wê dirkê. Ez fetreko dirêj jî mama li gel wan a heta berî 80 belê. Ev 85 ez dibê me te. E. Berî 86ê ez çûm me te Newroz bû, piştî Newrozê bû. Min îltîhaqa bi Hizba Şuî kirî. Taben netîce şoreşa jî baro pitir xwe dan teatufê dike di bera mirovaniyê û gundiyatiyê û eşîrê û binemalê. Ev fikre mutedawil in navî miletî. Birayê min li gel Hizba Şuî jî bû. Hemû ez jî çûm li gel Hizba Şuî, mûm li gel Hizba Şuî. Bîra min tê wextê carekê bêjim mala me bînî mala Emerî, berî ji mala me ser bikevî bû ser şari'ê lûfa ku heyt bînî lûfa mala Emerî li wê dirkê. Bîra min tê ez birayê min nav şoreşê bû, ez bîrê ser ketim. Taban em nehayt zanî kî çûye nav şoreşê neçûye nav şoreşê. Min baxdê du sê kek rastane û sêreka şoflê te reş e. Yê pisyara mala me dikin. Sutve jî ser ketime serî ew min anyosin. Gote min zehmet nebît mala Ehmed Recebî kîşke biraderek li wîrê ser ket Mihemed gotê. Mihemedê Mecîdî. Min gotê hema pisyara wî bikin mumkîne ev ev zanît bes ez nanyosim. Û ez borîm. Yanî me piçekê wana jî li ber wana jî berzet kir. Bes me bexda yanî wez'ê me berê ev çima silal. Wez'ê me gel yanî gele cora Zekî muhawelet kir bi şevê rehmetî to te ve dibêjît heke wez'ê we ne baş e, xirab e, bêvan e, dî dewara înî, dî terektirê înî bizîkî ve ji zêwê bû bo me nê hebû yanî serî re mecalê dewara û tişta hatinê hebû evê dî dê tiştê xwe bar key. Muhîm piştî ez çûyme silal çi mecal neketê. Yanî bûne du şimalekê yanî behsiya zexteka zext kir li ser babê min. Babê min jî amilê mezreeyê bû li Eredina feqîrê. Gotê yan kurê xwe bîne ve yan bihe kurê xwe. Wela şevekê em çûn me mala me hemî bar kir û bi dewara û tişte û me bire zêwê zêwê me bire Hesin Pîrka û bire Kanî Belavê bo zivistanê em hatîne gel Îdehê. Ev sala 86ê bû. E em mecbûr bûn çûne nav şoreşê bes pazê xwe jî pêşwaz jî. Yanî birê çar bira bûn, ez yê pêncê bûm. Yanî me çi heku dibêjin munsecim bûn pey ve, tarîkar bûn pey ve, herêkê şûlê xwe dizanî. Em di pêşmerge bûn bes ew birê me yê ji me biçiktir Mihemed em bînê. Hemû şûr û jiyara wî li gel pazî bû. Wala pazê me îna mentaqê em çûne me eskerê dihê me bi xwe du xurfe çêkirin û tewalêt û hemam û li wêrê çêkirin birayê me her mal ber pazî. Em me ferkê dijî mayîne pêşmergotkê ve û şoreşê ve û me mesîre jiyana xwe da.